Merheba ji me ra, hûn tev bi xêr hatin. Îro rojbûna min e û rojbûna min pîroz be. Min xwest ku ji bo ve çîroka rojbûnê amade bikim. Hûn tev bi xêr hatin. Hebû, tunebû, rojek ji rojan, carek ji caran. Li ezîmanan da milyaketekî biçûk hebûye. Rojekî milyaketa hêvê çûye ba milyaketa biçûk. Û jê re gotiye, Ez dixwazim tiştekî nîşanî te bidim. Û bi hev re li jêr nihartine. Li wê de zarokên ku bi hev re lîstik dilîzin, diçin parqê û dê û bavê xwe re diçin pêşdibistanê nîşanî wî kiriye. Û gotiye, Tu jî dixwazî herî wê derê? Milyaketa biçûk tirsiyaye gotiye, Ez naxwazim herim wê derê. Hinek dem şûnda milyaketa rojê hatiye û jê gotiye, Ez dixwazim tiştekî nîşanî te bidim ba keskesorê. Em herin bi hev re. Milyaketa biçûk gotiye belê û bi hev re çûne ba keskesorê. Li ba keskesorê li jêr nihartine. Milyaketa rojê jê re zarokên ku bi hev re lîstik dilîzin, diçin pêşdibistanê bi dê û bavê xwe lîstik dilîzin nîşanê wî kiriye û gotiye, Tu jî dixwazî herî li we derê? Milyaketa biçûk wê car kelecan bûye û gotiye, Ez jî dixwazim herim we derê, herim lîstik bilîzim, bira hevalên min jî çêbibin. Û perê xwe yê yekemîn daye milyaketa hîvê. Perê xwe yê duyemîn daye milyaketa rojê û ew jî wî di keskesorê de şemitandine. Dema ku çavê xwe vekiriye xwe hembêza çîçek de dîtiye û çavên wî rastî çavên Necdet hatiye. Ew dê û bavê wî bûne. Navê keçika xwe Cejna danîtine. Ew rewş 25 sal berê bûye.